Dermanê diduwa ku zikrê Xwedê Teala ye. Zikr yek ji wan tiştên herî girîng e ku musîbeta li ser însan sivik dike. Meyze bikin li ayeta Qur'ana pîroz çawa wê me ji kul û derda xilas bike. Dibê Ellezîne amenû we tetmeînnû qulûbuhum dilê wa rehet be wextê ku derd û kul tên humûm ser wa kom dibin hemê şixul e hemê zaroka ye hemê jinê ye hemê mêr e hemê welat e hemê derd û kulên de xelkên derdora te ne wextê ku ew tên rehetiya dila de bi zikrê Xwedê Teala ye Ellezîne amenû we tetmeînnû qulûbuhum bi zikrîllah Ela bi zikrîllahî tetmeînnul qulûb Bi zikrê Xwedê Teala dil rehet dibin ji ber vê yekê dermanê diduwe ku gerek hûn heye we jê hebe ku hûn zikrê Xwedê Teala bikin û tiştek nîne jî û ku hûn zikrê Xwedê Teala wek ya herî mezin bikin wek îstîxfar ku hûn bêjin Estagfirullahil azîm min kullî zenbin we etûbu îleyh Estagfirullahil azîm min kullî zenbin we etûbu îleyh Îstîxfar yek ji wan her tiştê dermanê mezin e ku hemê me, derdê me, kulê me li ser me sivik dike. Meyzekin li Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku di hedîsa xwe yê mubarek de dibêjê, Men lezîmel îstîxfar, ew kesê ku berdewam bê li ser îstîxfar bê, ce'alallahu lehu min kullî dîqin mexreca we min kullî hemmin fereca we rezeqehu min heythu la yehtesib. Ji vî dermanî meztir hûn dixwazin, Ew kesê ku berdewam bê li ser îstîxfarê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ce'aleallahu lehu min kulli dîqin mexreca, her tengayiya ku hûn bikevnê de Xwedê Teala ferecahiyê ji we re vedike, we min kulli hemmin fereca, û her derdek û kulek li we kom bê, Xwedê Teala wê dilê we rehet ke, we rezeqehu min heythu la yehtesib, Xwedê Teala bereketê jî wê xê rizqê we de. Ji ber vê yekê Îmamê Elî gotinekî wî gelekî xweşik hebû, ji xelkê re digot, digo, Kane lena emananî fîl erd, Xwedê Teala ji me re du tişt pa em dixistibûne di vê dinyayê de ku em pê dihatine parastin ji ezabê Xwedê Teala. Xwedê Teala yek hêlda û yek di vê dinyayê de hê cem me maye felzemûh ya ewil, Wema kane Allahu liyu'ezzibehum we ente fîhim, meqsed pê Pêxember eleyhî selatû weselam, heta ku Pêxember li heyatê bû, em di emanê de bûn, di ezabên giştî de ji aliyê Xwedê Teala ve, ne ku em tenê jî, ê musulman û nemusulman jî, ê mu'min û ê kafir jî di emanê de bûn ji wî ezabê cemaî, ew ê ku xwe musîbetên ku Xwedê Teala li ser ummetên berî me dişiyandin. Kane lena emanani fil ard yek ji wan e, Wema kane Allahu liyu'ezzibehum we ente fîhim û ya ku ew evna jî Xwedê Teala hîldaye piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye, ya ku îro di destê me de maye berdewamiya ayetê ye, Wema kane Allahu mu'ezzibehum wehum yestagfirûn Xwedê Teala me nadê ezabdan wextê ku em li ser wê îstîgfarê berdewam bin. Meyze bikin. Ev derman dermanekî gelekî girîng e ji bo xatirê ku derdê me, kulê me, hemê me li ser me sivik bikin. Zilamek hatiye cem Îmamê Hesenê Besrî, yek ji Hesenê Besrî yek meztirîn tabiîna ye û meztirîn ulemayê Îslamê ye. Hatiye jê re gotiye, Ezman baranê naşiyênê, em çawa bikin, baran nîne, derman çi ye, hel çi ye, em çi bikin? Jê re gotiye here îstîxfara Xwedê Teala bike. Piştî qederekî dî zilamekî dî hatiye gotiye ez feqîr im, gazintiya feqîrtiyê kiriye. Hesenê Besrî jê re gotiye here îstîxfara Xwedê Teala bike. Yekî siya piştre hatiye jê re gotiye pîreka min zaroka nayênê ez daxwaza zaroka dikim. Jê re gotiye here îstîxfara Xwedê Teala bike. Yekî 50 hatiye jê re gotiye Erd ti dexlê naşênê yanî erdê me şîn nayê em çi bikin jê re gotiye here îstîxfara Xwedê Teala bike. Cemaetê ku li cem Hesenê Besrî rûniştî bûn gotibûn ya Îmam ê ewil hatiye gazindinê dike dibê baran nîne te got here îstîxfarê bike ê di duwa hat got gazintiya feqîrtî û belengaztiyê dike te got here îstîxfara Xwedê Teala bike ê sisiye hat gote te got pîreka min zaroka nayênê Te got jê re got here îstîxfara Xwedê Teala bike. Ê çara hat ji te re got got erd şînkayiyê nadê, te got here îstîxfara Xwedê Teala bike. Ev çi mesele ye? Ê Îmamê Hesenê Besrî bersiva wa dê li ber dibêjê, Ji ber ku min nedîtiye dermanek ku alîkariya wa bike wekî îstîxfarê, delîlê min jî ew e ayeta Qur'ana pîroz, Fequltu stagfirû rabbekum innehu kane gaffara yursilis semâe aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin ve benîn. benîn we yec'al lekum cennatin we yec'al lekum enhara. Xwişkê mî ezîz, birayê minî hêja, ji bo xatirê ku ew kul û ew derd û ew musîbetên ku rojane li ser me kom dibin, em dengê nexweşîkê ji vir dikin, em hizirê zarokê xwe ji alîkî dî dikin, em derdê şixula dikin, em derdê miletê xwe dikin, em derdê feqîr û cîran, em tib'ê me de em heta derdê cîranê xwe jî dixwin. Ew musîbet ku li mirov kom bibin, wextê ku dermanek nebe me ji wan kula derxê Behwer bikin û nê bi rengekî gelekî şeqa û nê jiyan bikin. Ji ber vê yekê ev di derman in heyê we jê hebe. Ya yekem behweriya bi Xwedê Teala ewa di dila de, ya di duwa îstîxfara Xwedê Teala ku hûn li ser wê berdewam bin bi di rê de, di civatekê de, di wextê întîzarekê de, di basekê de, di seyarekê de, di her halê ku hûn tê de bin Berdewam bin, xwe meşxûl bikin bi îstixfara Xwedê Teala, ji ber ku îstixfar dermanê her tiştî ye ji we. Careke dî ji we re dibêjim, bên ne hizirê xwe û herin vê ayetê baş xwe re bixwînin û ev ayeta ku yanî Hezretê Nûh ji miletê xwe re gotiye fequltu îstexfirû rebbekum innehu kane xeffara yursilis semae aleykum midrara ve yumdidkum bi emwalin ve benîn ve yec'al lekum cennatin. Ve yec'al lekum enhara.